Di vê qonaxa hûr û çarenûsiya dîroka Sûriyê de, li gel bihevgirêdanên dosyên hundirîn û derve, giringiya fêmkirina helwesta fermî ya dewleta Sûriyê li beramberî dosyên çarenûssaz derdikeve pêş. Ji bo em ji van helwestan bêhtir nêzîk bibin, em bi dilxweşî mêvandariya Birêz Quteybe El-Idlibî, Rêveberê Karûbarê Amerîka di Wezareta Derve ya Sûriyê de dikin. Em ê hevdîtineke berfireh li ser sîmaya paşeroja Sûriyê ji destûrê, nasnameya niştîmanî û heta sîstema dewletê û peywendiyên wê yên herêmî û navdewletî rawestin. Birêz Quteyba ji Şamê mêvanê me ye. Tu bi xêr hatî. Birêz Quteyba em ji xalekê dest pê bikin ku dibe bala gelek kesan bikişîne, ew jî ji netewa te. Bi taybetî beriya niha di hevdîtineke Rûdawê de te gotibû hûn bi eslê xwe Kurd in. Ez dixwazim bizanibim Tu ji kîjan malbata Kurdan î? Tu bi eslê xwe ji bajarê Idlibê yan jî devereke din ya Kurdî yan jî Kurdistana Sûriyê? Rast e. Ez bi eslê xwe ji malbata Bakir Axa me. Eşîra me di destpêka salên 1804 an de ji Kirmaşanê ji bakurê Îranê hatiye. Ew bi awayekî pratîkî beşek ji rûbirûbûna dewleta Osmanî li hemberî artêşên Mihemed Elî di wê demê de bû. Wekî hûn dizanin dewleta Osmanî di wê demê de bi gelek eşîrên Kurd re kar dikir ji bo parastina sînorên başûrê dewleta Osmanî. Lewma xelkê me di wê demê de bi destpêka sala 1804 an re ji bo li Sûriyê bi cih bibin hatin. Ev jî zanyariyeke nû ye li ser birêz Quteybe. Di dema civînên te li Wezareta Derve yan jî li gel Wezîrê Derve yê Sûriyê, gelo tu daxwaza mafê neteweyî yê Kurdan dikî? Em îro wekî min berê jî got, Kurdên Sûriyê yan jî Kurd li Sûriyê xwedî serpêhateyekê dîrokî ne ku ew parçeyek resen ji serpêhatiya gelê Sûriyê, parçeyek resen ji hebûna gelê Sûriyê û parçeyek resen ji çanda gelê Sûriyê ye. Pirsa îro û bêguman ew e ku em çawa dikarin tiştên ku rejîma Esed têk birine, bi taybetî di derbarê civakên Kurdî li Sûriyê de serrast bikin. Ji sala 1963 an heta îro tiştên ku Be'siyan bi awayekî praktîkî têk birine. Helbet di vê warê de gelek kar pêwîst in. Hin tişt hene ku rejîma Esed û Partiya Be'sê di derbarê civaka Kurd de bi xwe de têk birine û hin tiştên din jî hene ku rejîma Be'sê û rejîma Esed di derbarê hemû Sûriyan de têk birine. Tişta ku ji bo me bi awayekî bingehîn girîng e ew e ku em çawa dikarin van rewşan ji nû ve serrast bikin. Çi dê derbarê civaka Kurd bi taybetî de be, çi jî dê derbarê mafên ku rejîma Esed ji hemû Sûriyan standine. Û helbet ev rojeva ku hikûmeta Sûriyê îro li ser dixebite ev e. Em çawa dikarin bi awayekî mentiqî û aqilane û di çarçoveyeke demî ya operasyon de tiştên ku sererastkirina wan pêkan e serrast bikin û ji bo qerebûkirina ziyanên di mijarên ku dem bi ser wan re derbas bûye û dibe ku divê di vê demê de serrastkirina wan pir zehmet be bixebitin. Wekî hûn dizanin, rejîma Esed bi rastî mîratgireke giran a pirsgirikan di navbera Sûriyan de hişt. Ne tenê di navbera Ereb û Kurdan de li bakurê rojhilatê Sûriyê, lê belê di navbera hemû civakên Sûriyê de. Niyet û vîn ji bo temamkirina vî karî heye. Pirsa rasteqîn helbet ew e ku em çawa dikarin vê yekê di çarçoveyeke demê de bikin. Belê. Tu dizanî Kurd daxwaza naskirineke fermî ya nasnameya neteweyî û cografî û mafên çandî li Sûriyê di destûrê de dikin. Her wiha daxwaza federalîzmê yan jî herî kêm desthilateke xweserî ku di destûrê de hatibe pesendkirin. Gelo ev yek di çarçoveya vê desthilata niha li Sûriyê pêkan e? Ez bawer dikim ku danezaneke destûrî heye ku adara borî derket û bi awayekî zelal mafên welatîbûnê yên wek hev dide hemû Sûriyan. Pirsa pratîkî ez bi awayekî bingehîn wiha dibînim, Em çawa dikarin mijarên siyasî bi awayekî bingehîn sererast bikin? Pirsgirêkên civakên Kurdî bi rejîma Esed re bi mijarên siyasî dest pê kirin û ne bi qada qanûnî yan destûrî. Eger em vê yekê bibêjin. Mînak, dema ku rejîma Esed Kurd ji mafê wergirtina nasnameya Sûriyê bêpar hiştin û gelek ji wan xistin kategoriya biyaniyan, wê bi awayekî bingehîn pişta xwe neda destûrê. Di rastiyê de ev xeteke siyasî bû ku wê demê dida meşandin û çarçoveyeke qanûnî an siyasî ji bo wê afirand da ku vê mijarê derbas bike. Dema ku rejîma Esed û Partiya Be'sê li ser xeta deh, xeta erebî û erdên xemir û tiştên li pey wê xebitîn, Van pişta xwe neda destûrê. Biryareke siyasî hebû ku di vî warî de bimeşin û çarçoveya qanûnî ya ku li pey wê hat afirandin. Ez hewcedariyê fêm dikim. Ji ber zilma ku rejîma Esed û Partiya Be'sê çêkirin. Ez hewcedariya bi garantiyên zêde û garantiyên taybet ji bo Kurdên li Sûriyê fêm dikim. Lê ez bawer dikim ku îro qadeke mezin ji bo danûstandinê bi rêveberiya nû ya Sûriyê re heye. Rêveberiya nû ya Sûriyê ne ji nêrîneke neteweperesta erebî, lê belê ji nêrîna berjewendiya Sûriyaya herî bilind a ku hemû Sûriyan li hev dicivîne, derdikeve. Ku vê yekê jî pêdivî bi planekê pozîtîv heye ku bikare gelek xalên pozîtîv bide pêş. Gelek têbîniyên xwe li ser navê komarê hene, dibêjin ev ragihandina destûrî ku weke destûre demkî jî tê bikaranîn, tenê netewa erebî nîşan dide û ji aliyê hin netewe û pêkhateyên din nayê qebûlkirin. Gelo helwesta niha ya hikûmetê ji bo nîsandina destûreke nû ya giştî û berfireh ji bo hemû Sûriyan çi ye? Bila ez xala berê temam bikim. Ez bawer dikim ku pêdivî bi afirandina atmosfereke erênî di navbera civaka Kurd û civakên din ên li Sûriyê de heye û ez bawer dikim ku şert û merc ji bo vê yekê guncaw in û ev tişt dê bi rastî qadeke baweriya hevpar biafirîne ji bo serrastkirina ziyanên berê ku dibe bi rastî gelek tiştên ku dikarin wekî bendên zêde an jî rêyên zêde bêne binavkirin ku hinek tenê ji ber nebûna baweriyê daxwaz dikin ji holê rake. Em vegerin ser mijara navê Komara Erebî ya Sûriyê. Helbet, danezana destûrî wekî min got bi temamî zelal dike ku çarçoveyeke wekhev ji bo hemû Sûriyan heye. Helbet ez fêm dikim û ev ne tenê tiştek e ku partiyên siyasî yên Kurdî an komeke din tîne ziman. Ez bawer dikim ku gelek kom hene ku di çarçoveya Sûriyê de vê yekê daxwaz dikin. Tişta ku rêveberiya Sûriyê di destpêkê de dibêje ev e ku dê komîteyeke berfireh ji bo dariştina destûra Sûriyê hebe û ev mijar dê ji bo giştpirsiyê pêşkêşî tevahiya gelê Sûriyê bibe. Û ez bawer dikim ku di dema dariştinê de derfetek heye ku ev mijar were pêşniyazkirin. Ez bawer dikim ku gava qonaxa veguhêz li Sûriyê bi dawî bibe û gava ku parlemaneke Sûriyê ya ku ji aliyê Sûriyan ve hatiye hilbijartin hebe û mekanîzmayên hilbijartinê û nûnertiyên zelal hebin, derfeteke rasteqîn heye ku hemû ev mijar ji gelê Sûriyê bêne pêşkêşkirin da ku hemû Sûrî biryarê bidin ka em ê navê komarê biguherînin an em ê mijarên din ên ku nûneratiya hemû Sûriyan dikin biguherînin. Ez bawer dikim ku pabendbûna bi van rêyan herî baş e. Bi rastî, wekî min berê jî got, da ku em bi rastî pabendî serpêhatiya dîrokiya Kurdan li Sûriyê bimînin ku li ser bingeha hevkarî, piştevanî û lihevkirina hevpar bi hemû pêkhateyên civaka Sûriyê re hatiye avakirin, da ku em bizanin em ê çawa ber bi paşerojê ve biçin. Birêz Quteyba, kengî destûra hertimî ya Sûriyê tê nivîsandin? Bêguman, wekî ku di destpêka salê de hatiye ragihandin, piştî avakirina parlemanê dê komîteyek ji bo nivîsandina destûrê were avakirin û dê li ser pêşnomeya destûrê were xebitîn ku tê payîn berî dawiya qonaxa veguhêz ji bo kiştpirsiyê pêşkêşî Sûriyeyan bibe. Em werin ser civîna Parîsê. Çima hikûmetê civîna li Parîsê red kiriye piştî ku Kongreya Hesekê hate lidarxistin? Ez bawer dikim ku du çarçoveyên bingehîn hene. Çarçoveya yekem Konferansa Hesekê ye û ez bawer dikim ku di amadekarî û lidarxistina vê konferansê de bi şêweyê ku hate lidarxistin şaştiyek hebû. Bi taybet ku vê platformek da gelek aliyên ku ji aliyê ve bi rejîma Be's ve girêdayî bûn. Lewma wê bi awayekî pratîkî kesayetiyên girêdayî rejîma Esed ji nû ve pêşkêş kirin. Piştî ku ev di çarçoveyeke tayîfî, olî an etnîkî de hatin pêşkêşkirin. Ez bawer dikim ev di rêvebirina konferansê de bi xwe şaştiyek bû û bi rastî ev di çarçoveyekî de hatin pêşkêşkirin ku bi taybetî beriya hin ji van beşdaran hewl didan hin tiştan li ser gelê Sûriyê ferz bikin. Dibin tiştê ku wekî îradeya navdewletî tê pêşxistin, lewma peyama hikûmeta Sûriyê bi awayekî bingehîn ev bû ku divê ev çarçove di navbera Sûriyan de pêk werin. Bêguman, ez bawer dikim ku bi rêya lihevkirin û peywendiyên di navbera hikûmeta Sûriyê û Rêveberiya Xweser de, me dît ku peywendiya raste rast û axaftina raste rast li ser çavaniya lihevkirina di navbera Serok Şer û General Ebdî de, Me dît ku peywendiya raste rast bi rastî derfetên pir baştir vekirin ji bo lêgerîna çawaniya pêkanîna vê peymanê. Bêyî ti bandoreke derve bi awayekî pratîkî û bi rastî da ku em peyameke zelal ji Sûriyeyan re bişînin ku em weke Sûrî dikarin li ser maseyê rûnên û pirsgirikên xwe bêyî ti destwerdaneke navdewletî çareser bikin ku em ê bi rastî bi rûniştina raste rast encamên pir baştir bi dest bixin. Baştir ji van civînên ku di bin wesayeta navdewletî de têne birêvebirin. Ez ji axaftinên te fêm dikim ku êdî tiştek bi navê civîna Parîsê nema? Mebesta we ew e ku dê li Parîsê li ser peymanê civînek çênebe? Mebesta min, min ji axaftinê te fêm kir ku êdî civîn dê li Şamê birêve biçin. Gelo tiştek bi navê civîna Parîsê nemaye? Rast e. Belê. Erê rast e. Em ê bi rastî civînên xwe li Şamê û li bakurê rojhilatê Sûriyê bidomînin û me îro gavên li ser erdê hene da ku komîteyên teknîkî bi awayekî çalak bixebitin, çi li Şamê be, çi li Hesekê an li herêmeke din a bakurê rojhilatê Sûriyê be, ji bo lêkolîna hûrgiliyên pêkanîna peymanê û destpêkirina gavên pratîkî ji bo pêkanîna peymana dehê Adarê. Birêz Quteybe, Hesedê naxwaze çekê xwe radest bike û naxwaze xwe hilwişîne. Çima Şamê razî nabe ku Hesedê jî weke grûpên din, fesîlê din, lîwayeke serbixwe be di nava artêşa Sûriyê de û hemû hêzên girêdayî Hesedê di nava heykeliyeke taybet de were komkirin? Di destpêkê de ez bawer dikim divê ez tiştekê ku di pirsê de hatibû behskirin rast bikim. Komên din wekî koman di nava artêşa Sûriyê de nînin. Helbet, komên çekdar qebûl kirin ku tevlî artêşa Sûriyê bibin û proseya tevlîbûnê hîn jî berdewam e. Hîn bi dawî nebûye. Ji ber vê yekê, niha ne pêkan e ku li ser rewşa komên çekdar were hukimkirin da ku şêwaza bingehîna tevlîbûnê were guhertin. Şêwaza bingehîna tevlîbûnê ew e ku divê ev şarezayî li gorî pêdiviyên artêşa Sûriyê û li gorî yekîneyên artêşa Sûriyê werin belavkirin û divê bi rastî were lêkolînkirin da ku li gorî pêdiviyên hemû Sûriyayan û pêdiviyên Sûriyê weke welat di cihê xwe de werin danîn. Helbet, ev mijar di derbarê Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, de bêhtir pêwîst e. Ji ber ku şarezayiyên ku HSD û şervanên HSD bi dest xistine, pir baş e ku werin belavkirin da ku hemû yekîneyên Erteşa Sûriyê û şervanên din ku dibine xwediyê heman şarezayiyê bin, sûdê jê werbigirin. Ji aliyekê din ve, wekî min got, çarçoveya giştî ya yekbûna komên çekdar e. Ew ê wekî koman wekî xwe nemînin. Wekî min got, proseya yekbûnê dê bêguman demê bigire. Ev yek jî ji bo komên çekdar derbas dibe û dê ji bo HSD'ê jî derbas bibe. Lê ji aliyekê din ve ya herî giring ev e ku me ezmûnên welatên din dîtine ku tê de komên çekdarên ne dewletî di çarçoveya dewletê de nayên yekkirin. Em naxwazin modela dewleta di nav dewletê de ku Hizbullahê li Lubnanê afirandiye an aliyên din di nav welatên din de çêkirine dubare bikin. Ezmûna Sûriyeyê nikare mezin bibe, geş bibe û aram bibe heya ku artêşeke yek, hikûmeteke yek û dewleteke yek nebe û beşdarbûna di vê artêşê de, di vê dewletê de û di vê hikûmetê de bi rastî garantiya serekî ye. Ev mijar ne tenê bi civaka Kurd ve girêdayî ye, ev bi hemû civakan ve girêdayî ye da ku bibe garantî ji bo me û civakên me. Li şûna ku em çarçoveyên teng bi kar bînin ku bi rastî tenê dê dijminatiyê û meylên taîfî û etnîkî gur bikin. Birêz Quteybe, te behsa ezmûnên dewleta kir. Gelek kes vê pirsê dikin, çima hikûmeta Şamê sûdê ji ezmûna Iraqê wernagire? Pêşmerge di nava sîstema berevanî ya Iraqê de cih digirin, lê ne di nava artêşa Iraqê de ye. Helbet, her welatek şert û mercên xwe yên taybet û pîvanên xwe hene. Tiştê ku li Iraqê derbas dibe li Sûriyê derbas nabe. Tiştê ku li Sûriyê jî derbas dibe li Iraqê û welatên din derbas nabe. Em dixwazin ji hişmendiya serpêhatiya Sûriyê, şert û mercên wê û hûrgiliyên wê dest pê bikin. Ji ber vê yekê, pirsa îro helbet ew e ku welatên din û hemû modelên din xwediyê aliyên erînî û neyînî ne. Em dixwazin ji tiştên ku li gorî serpêhatiya Sûriyê, li gorî şert û mercên Sûriyê yên îro û li gorî rastiya civaka Sûriyê ye dest pê bikin. Ne tenê ji aliyê belavbûna vê ya erdnîgarî û corbecoriya etnîkî, nijadî û olî ve, lê her wiha em ji ezmûna xwe ya di nav 14 salên borî de dest pê dikin. Ku em bi rastî hewce ne ku birînên xwe yên di dema desthilatdariya rejîma Esed û Partiya Be'sê û salên vî şerî de derman bikin û ji van sêrpêhayetiyan fêr bibin da ku careke din van birînan venekin û birînên nû an valahiyên nû di navbera civakên Sûriyayiyan de neafirînin. Birêz Quteybe, Kongresmanê Emrîkî Brahîm Hemade ku peywendiyê wî li gel Hesedê hene, di vê dema dawiyê de seredana Şamê jî kiribû. Danûstandinê wî bi we re li Şamê çawa bûn? Helbet, serdana endamê Kongresê Hemade di çarçoveya peywendiyên di navbera endamên Kongresê û hikûmeta Sûriyê de hat. Serdan erênî bû û ez bawer dikim ku armanca bingehîn jî ev bû ku wêneyek zelal li ser rewşa li Washingtonê veguhêzîne ka Kongres çawa dikare bi rastî berdewam bike li ser pêkanîna siyaseta Serok Trump a ku di konferansa Riyazê de diyar kiribû. Helbet, endamê Kongresê Hemade pêşniyaz kir ku bi rêya wî kanaleke peywendiyê ya zelal di navbera Serok Şer'h û hikûmeta Sûriyê û Kongresê de bimîne da ku piştrast bibe ku hemû peyam û ramanên hikûmeta Sûriyê digihîjin biryarderên li Washingtonê. Bi giştî, serdan erênî bû em pir bi hêvî ne ku bi endamên Kongresa Amerîkayê re hevkariyê bikin. Dê di dema pêş de gelek serdanên şandên Kongresê ji bo Sûriyê hebin û em li hêviyê ne ku hevkariyê xurt bikin û helbet wê ne tenê veguherînin hevkariyeke di navbera hikûmeta Sûriyê û hikûmeta Amerîkayê de lê her wiha hevkariyek di navbera gelê Sûriyê û gelê Amerîkayê de. Pirseke min li ser dosyeyên Berav û Swêdayê heye. Gelo hikûmeta niha di muamelekirin li gel van her du dosyeyan de serkeftî bû? Gelo pêwîstî bi sîstemeke federalî li Sûriyeyê nabîne da ku ev hemû dosye bêne çareserkirin? Di destpêkê de ez bawer dikim di derbarê serkeftin an têkçûnê de helbet tişt hene. Yanî pîvaneke yekane tune ye. Ez bawer dikim divê em li hûrgiliyên her yek ji van dosyeyan binêrin. Bêguman gelek şaştî hene ku mirov dikare jê sûdê werbigire û ez bawer dikim serkeftinên ku hikûmeta Sûriyê bi dest xistine jî hene ku mirov dikare li ser wan ava bike. Helbet her ezmûnek xwedî taybetmendiyên xwe ye. Û ez bawer dikim ku serpêhatiya herêma Peravê mînak tiştê ku li Peravê rû daye li Swêdayê derbas nabe û berûva jî. Ez bawer dikim ku di destpêkê de divê em tiştekî bingehîn ji hev cuda bikin. Ew jî çarçoveya siyasî ya tiştê ku li Peravê an li Swêdayê rû daye. Çarçoveya siyasî ya vê mijarê ev e ku bermayiyên rejîma Esed hene, komên leşkerî an siyasî yên girêdayî rejîma Esed. Pirsgirêk ne ew e ku ev berê girêdayî rejîma Esed bûn. Ez bawer dikim em wek Sûrî me hemûyan li hev kiriye ku em li rabirdûyê li pey xwe bihêlin û li paşerojê binêrin û hewl bidin vî welatî bi hev re ava bikin. Pirsgirêk bi rastî di bermayên komên rejîma Esed de ye. Yên ku hîn jî tiştê ku di heştê kanûnê de rû daye red dikin û dixwazin Demjimêrê paş de bizevirînin. Çi ew komên Firqeya Çaremîn û Îstixbaratê bin ku di Adarê de li herêmên Peravê dest bi serhildana çekdarî kirin, çi jî ev komên girêdayî Luey Elî û Hesen Luqa û yên din ji îstixbarata leşkerî yên girêdayî rejîma Esed bin ku bi awayekî pratîkî tiştê ku di heştê Kanûnê de rû daye red dikin. Wan red kir ku serî li ber hikûmeta Sûriyê bitevînin û hîn jî di kiryarên revandin, kuştin û bazirganiya Kiptagonê de berdewam in. Ne tenê ber bi bazarên Sûriyê ve, lê her wiha ber bi welatên cîran ve jî. Ev çarçoveya bingehîna tiştê ku rû daye, van koman helbet kirasê tayîfî bi kar anîn û bûn sedema vî şerê tayîfiyê xemgîn ku di her du rewşan de rû da. Ez bawer dikim dersa bingehîn e ku divê em hemû li vir fêr bibin ev e ku divê em van pirsgirikên siyasî heta ku pêkan e ji çarçoveyên tayfî yên ku hewl didin xwe li pişt van veşêrin, îzole bikin da ku em Sûriyan ji her encamên van pevçûnên siyasî dûr bixin. Di derbarê sîstema federal de, wekî min got, ezmûna Sûriyê xwedî taybetmendiyên xwe ye û ez bawer dikim yek ji taybetmendiyên wê yên herî giring ev e ku ne pêkan e mirov behsa herêmeke Sûriyê bike ku ji aliyê pêkhateya etnîkî, olî an nijadî ve temam be. Ez bawer dikim ezmûnên pêkvejiyana Sûriyan bi sedan, heke ne bi hezaran salan be û têkiliya wan û hebûna wan li hemû herêmên Sûriyeyê di destpêkê de nîşana şiyana wan a pêkvejiyanê û hebûna bi hev re ye. Lê ji aliyekî din ve, ew jî nîşan dide ku ramanên ku li ser federalîzmê li ser sînorên etnîkî an nijadî têne pêşniyarkirin, ne pêkan e ku werin pêkanîn. Îro ti parêzgeheke Sûriyê tune ye ku pêkhateya wê temam be, çi ji aliyê olî be, çi ji aliyê nijadî be û heta dibe ku ne pêkan be mirov bibêje herêmek bi temamî yekreng be. Ji ber vê yekê ne pêkan e ku ev sînorên federal li ser bingeha etnîkî, nijadî an olî werin avakirin. Di heman demê de, wekî min got, ezmûna Sûriyê ya ku em bang dikin ku jê ronahiyê werbigirin, ezmûneke ku Sûriyan bi sedan salan bi hev re tê de jiyane û ez bawer dikim ku serkeftina ji vê ezmûnê bi sedan salan ji bo me ronahiyek e da ku em hewl bidin di dema pêş de jî wê pêk bînin. Gelek zordestiya rejîma Esed bû ku tovên tayfî û şerên tayfî li Sûriyê çand, çi tayfî be çi nijadî. Û gava ku me ev tov rakir û tiştê ku hatibû xerakirin serrast kir, ez bawer dikim qada pêkvejiyanê pir mezin e. Ev jî pirsa min e. Birêz Quteyba, we di hevpeyvîneke berê de li gel Rûdawê got ku hûn li gel sîstema nenavendiya îdarî ne. Lê ev di destûra berê jî hebû ya serdema rejîma rûxiyayî û serkeftî nebû û encam jî rûxana Sûriyê bû. Bi nerîna we çareserî çi ye, di kîjan sîstemê de ye? Ev tiştê ku min di destpêkê de got, pirsgirêka li Sûriyê ne pirsgirêka çarçoveyeke qanûnî bû. Pirsgirêk, pirsgirêka pêkanîna siyasî bû. Mînak, destûra Sûriyê berî êşkence qedexe dikir û heta bang li hesabpirsînê dikir û behsa azadî û rûmeta mirovê Sûriyê dikir. Lê rejîma Esed di nava 60 salan de rêz li rûmeta mirovê Sûriyê negirt. Ji ber vê yekê pirsgirêk ne di nivîsînê de ye, pirsgirêk di cîbicîkirinê de ye. Lewma tiştê ku em îro dibêjin ev e. Bila em nivîsê deynin aliyekê, bêyî ku em li nivîsê binêrin û em li pêkanînê binêrin. Tiştê ku em dixwazin balê bikişînin ser ev e ku em çawa dikarin çarçoveyên heyî bi şêweya herî baş pêk bînin ku rêzê li çarçoveyên herêmî û çanda herêmî bigire ku endamên her civakê hest bikin ku ew nûneratiya civakên xwe dikin di heman demê de. Piştî ku em vê yekê biceribînin, eger em bibînin ku pêdivî bi guhertina çarçoveyên qanûnî heye, ez bawer dikim, Derî ji bo guhertina van çarçoveyan vekiriye. Lê pirsgirêk, wekî ku min bi awayekî bingehîn got, ew e ku rejîma Esed baştirîn qanûn û baştirîn destûrên cîhanê amade kirin. Lê pêkanîna wan li ser erdê xirabtirîn pêkanîn bû ku mirov dikare xeyal bike. Ji ber ku çarçoveyeke siyasî hebû ku rejîm di nav de dixebitî. Ji ber vê yekê, bila em vê tecrûbeyê deynin aliyekê û em bi rastî bibînin ka em çawa dikarin tecrûbeyeke nû di nava çarçoveyên heyî de pêk bînin. Û ez bawer dikim, ev pêkanîn dê bibe nimûne da ku em di nav salek, du sal an sê salan de di vê qonaxê de, qonaxa veguhêz de bibînin ka em ê çawa bi awayekî daîmî ji bo demekê dirêj di jiyana Komara Sûriyê de hewceyî çi bin. Ez kêfxweş bûm bi vê hevpeyvîna li gel we birêz Quteyba Idlibî Rêveberê Karûbarê Amerîka di Wezareta Derve ya Sûriyê de ji Şamê hûn mêvanê min bûn. Gelekî spas. Ez jî kêfxweş im. Gelek spas ji bo te. Spas.